Siba bi xêr guhdar û bînerên hêja di beşê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê wek her pêncşem em roniyê davêjin li ser berhemek nû ji berhemên hunermendên xwe. Îro jî em ê behsa berhema nû ya hunermend Berzan Hisên bikin, stranek bi navê Xanim derxistî ji bo ku em bêtir nas bikin. Di derbarê vê stranê wê hunermend Berzan tevlî bernameya me bibe bi riya telîfonê lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wî guhdar bikin. Li ku de çûn nema zanim Soz û peymanê te xanim. Bi ku de çûn nema zanim Soz û peymanê te xanim. Demek dûrî wev dil mirî Levîna te ez ne poşmanim. Demek dûrî wev dil mirî Levîna te ez ne poşmanim. Niha jî hunermend Berzan Hisên tevlî bernameya me dibe bi riya telîfonê sibaha te xweş be. Alo. Mamoste Berzan. Silav û rêz. Silav û rêz sibaha te xweş be. Sibaha we jî xweş be. Spas gelek ji bo radyoya Bûyêr Belê. û gelê ê li me guhdar dikin tev de. Sibaha te jî xweş û geş be mamoste Berzan. Destpêkê em bêjin pîroz be strana te yî nû xanim. Spas ji bo we tev de. Em kêfxweş in ke em ji nû li dibînin bi rastî ser radyo û ragihandina û yanî tişkî wek bêlceme bûyê gelkî buha bi rastî û bi qedir. Gelek spas ji bo te ji xwe ev mafê me yê mamoste Berzan ku em karibin roniyê bavêjin li ser stranên hunermendên xwe. Ka em behsa Çawa ev stran çêbû? Strana xanim ji kengî ti amadekirina derxistina vê stranê dike, gotin kê jêr çêkirî, awaz kê jêr danî? Bi rastî eva ya berî şixulê çar meha Hevraz Hesko li Swêd ji mir lehinan û û derkêş derkêşê welat ji Amûdê ew jî li Elmanyayê ana. Belê slavê me şivan. Wî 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 gotin danîn û awazê Hevraz Heskonê ji mir şandin bi rastî wilo me eciband lehin û gotin awaz û gotin û Muzîk jî mamoste Sefqan Orkêş wê li Ûdê û Bilûrê xistî bi min re. Belê slavê me jî. Û û Mistefa Emer jî wî li Bexlemê xist camêr û û li stûdya Dreams me secilan Merwan Şelimî û Krîs Mikaelyan ewana jî alî me kirin gelekî. Belê. Û Nîdal Zeyno jî ji me re Montaj kir bi rastî. Baş e saeta wan tevan xweş û slavê me ji bo van tevan mamosteyên hêja em nas bikin mamoste Berzan gelo strana te yekem kîjan salî derketî? Me dubare bike wallah me xweş fêm nekirin. Min got strana te yekem a yekem a yekemîn kîjan salê derxistiye ew stran ji bo xelk nas bikin bêhtir. A yekem di 2020 de bû. A strana Oyeman bû. Eweya min çêkir eweya A navê me Oyeman eweya Got belkî a navê min ya yekem e. Na a ew yek klîb min daxist Oyeman min li girê moza klîb çêkir. Weya gotinê Faris bavê Fîras in û lehn Tirkî bû a Ehmed Kaya bû. Belê. Ewil yek me ew çêkir. Gelekî baş in. Ha ji bo xelk nas bikin berhemên te yên te taybet çend in mamoste Berzan wek stran û weke klîb? Ana haliyen ê klîb neh klîb min daxistine. Neh klîb. û inşaallah nêzîk ne dûr yanî em ana yekê dişuxulin. Belê. Ew jî ji gotinê Nîdal Zeyno ne û wê teswîra wî bi ew jî ewaya jî ana em tê dişuxulin. Belê. Enwanê wêna xwezî yarê yê. İnşallah demek nêzîk ez ê wê jî daxim aneka. Belê. Wê bibin yanî me bi rastî min ji xwe re sê çar stran cihaz kirine ema her fetrakê wilo em ê inşallah yekê daxin. Belê hêviya serkeftinê ji bo te dixwazim mamoste Berzan biborîn. Demek deh berhemên te henin hemû jî bi awayê yan klîp yan foto stran in. Şekel in bi rastî yanî wilo jî heyî wilo jî heye. Belê baş e. Em hinekî em hinekî te vegerînin destpêkên te. Bawerim destpêkên te bi sazê bû. Ka hinekî ji me qala wê qonaxê bike. Wallah zû de min li tembûrê dixist di tisînata de min li tembûrê dixist û min distra û ez bi komara bûm firqa re yanî. Belê. Ez demek baş bi hunermendê me nî Nemir Salah Hosê re ez derketim daweta bavê Varûc re Adil Hiznî rehma Xwedî lê be carî ez pê re diçûm. Yanî wilo ew bîdayetê min wilo ew bûn. Ew dem xweştir bûn mamoste Berzan, ew dem xweştir bûn ji hêla hunerî, xebata hunerî, alîkariyên ku di warê hunerê de heye. Welleh ana mecal bêtir vebûyî, mecal bêtir heye. Niha derfet dibînî bêtir hene. Bêtir heye û çilo yanî em bêjin aletê me bêtir tewirîne, ecîzê me tewirîne, azif bûne museqef yanî akadîmî ne meselen ne ne wek berê me ana wek ana ez bi raştî tembûrê ez ji xwe re wilo elîmî me yanî ez ne akadîmî me ez wilo semaî lê dixim yanî. Bes ana na ana maşallah xortê me giş akadîmî ne û zanin bê çi lê dixin û ecîzê me mitewir in û dinya tewirî yanî ma em bêjin ewana ewaya tişkî me nî kevn tê heyî xweşbûnek tê hebû yanî zikriyatin me nî kem bûn bes yanî ana mecal Belê. Bêtir fireyî. Belê niha te behsa xalek giring kir mesela pêşketina di warê teknîkî di belavkirina muzîkê ji aliyekî din derfetên fêrbûna akademî di warê muzîkê di nota û lêdana amûran bi awayekî akademî gelekî baş e. Ev ya derfeta bêtir vedike ji nifşên nû di warê hunerî de. Em behsa te behsa hunermendê nemir Selah Resûl kir mamoste Berzan. Ji wan hunermendên diyar ku bandora wî li te hebû? Xusûrê efû bikim min got Selah Osê ne Selah Resûl. Ez negiyam demê Selah Resûl bes ez bi Selah Osê re bûm. Belê. Ji xwe belê. Hunermendê nemir Selah Osê ji xwe min jî min ê vê xalê têbênî bikira. Nemir Selah Resûl bandora wî baş li te hebû. Ji wan xalên ku ev yek diyar dike mesela ku salan e ji sala koça wî her sal ti berhemek wî derdixîne. Selah Osê yanî ez gelkî gelkî pê sirîm bi rastî û kêfa min gelkî jêr dihat yanî ez û Selah şev û roj bi hev re bûn. û dikarim bêjim wilo min tiştek jê stand bi rastî. Ez dixwazim vê nas bikim. Ez dixwazim vê nas bikim mamoste Berzan. Ez dixwazim vê nas bikim ji te bêhtir sûda di warê hunerî de ji Nemir Selah Osê te stend bêhtir çi bû ew ew fêda ku li te kir di hêla hunerî de? Bi rastî Selah yanî wek çilo wek çiyakî li pişta min bû. Yanî ez elimandim tiştê rastî û Selah insanek museqef bû fenniyen. Yanî tembûr çêdikirin, ûd çêdikirin û wî bi destê xwe çêdikir. Cimbiş çêdikirin, werşa wî hebû a alata ez diçûm carê ez dielimandim heta alata jî yanî min alat jî alî wî çêdikirin di werşa wî di bi rastî. Û ji ber wilo jî vê yekê yanî her sal wilo weadek dabû xwe eno ez stranek wî bînim anînê bi rastî. Belê, belê. Cara sala berî wê çû min ji wir şand ewa gava bimirim yar. Belê. Min bi dengê wî jî daxist û min li ser tirba wî sewirand û min daxist. Belê. Fe Selah ji me re ew jî yanî wek mînakê bû. Belê. Yanî em tim tim gem pê re bûn yanî tu got vêna bik vêna nek wilo bisirî wilo nesirî bi rastî xibra wî hebû min gelek gelek ji ji hunerê wî fêde kir yanî bi rastî. Belê belê. Dibistanek bû û di gelek waran di warê hunerî de ava dikir Nemir Selah Osê Mamoste Berzan. Niha ev ev soza ku te dayê her sal tê berhemek wî derxîne ev e ya ji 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 ew hestê tê ku ev irk e yan maf e û ji bilî te ji kê jî tê xwestin ku bi em bêjin bi boneyan boneyên koça hunermendên mezin rabin her sal. Bi rastî ev ê me û hevalê me û êk me yanî kêfa me ji Salah Hewsê dihat û em bi hev re bûn. Me ji cem xwe yanî ji cem xwe me gotî ino em ê her sal ez ê ew jî wê alî min bikin teban ev ê bi hevalê min ê min re wek Nîdal Zeyno wek ê dê wek Adil Adem wek ê di gelek yanî wê alî min bikin ino her sal em em wek jêr teqdîrek ji Salah Hewsê re em em vî vî karî bikin bi rastî. Yanî em ji dilê xwe dikin yanî ti kes dû me tune û ne ji bo gayetek ya ji bo tiştekî mesela bes ino kêfa me jêr tê û em dixwazin em wek bê yanî Selah Osê tim bînin bîranînê bi rastî her sal. Belê. Mamoste Berzan dema me ji hêdî hêdî hindik dimîne zehmetiyên ku rastî te tên di çêkirina stranan. Destpêka vê hevdîtinê te xalek gelekî xweş got, bala min jî kişand. Belkî ev yek dihêlî zehmetî piçkî kêmtir bibin. Mesela ku yekî awazdaner têkliyê bike va awazek heyî. Yek helbestvan têkliyê bi tar bike va helbestek xweş heyî. Ev yek ev yek çiqasî xweş e ji bo yê hunermend dema ku ev alîkarî hebe. Zehmetiyên ku rastî te tên di çêkirina berheman bêhtir çi ye yan çi ne? Bi rastî ez ser bêjim ê me yanî ez ti zehmetiyê nabînim li cem me tune ne bi rastî yanî nû giş bi min re alîkar in û yanî ez dirim cem kê yanî camêr texsîr nakin û alî min dikin bi rastî yanî ti zehmetî ê me ez nabînim seraha yanî li cem min tune zehmetî. Belê. Ez behsa xalekê bikim li rex vê gotinê di zehmetî rastî te nayên ji ber têkliyên di warê hunerî de di civaka me kurdî di naqiba hunermendan û sazvanan û awazdaneran ev yek gelekî alîkariyê dide hunermendan ki karibe berhemên xwe derxîne. Lê eger ev têklî û ev alîkarî tune bana nexasim ku kompaniyên me hunerî tune nin wê çiqasî zehmetî bêtir hebin ji hunermendên dîtir jî. Nexasim nifşên nû ku derfetan nabînin. Rast, rast wilo hey, wilo ye. Belê di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje mamoste Berzan kerem bike. Dema me jî hindik maye. Spasiya we dikim radyoya Bûyer. Gelek spas ji we te. Û taqimê we yek bi yek û silav û rêz ji Her yekê gil me me guhdar dike û spas ji bo we tev da. Gelek spas ji bo te hunermend Berzan Hisên tu me re bû bi riya telîfonê me behsa berhema te yî nû kir xanim pîroz be û her dem tu serkeftî bî. Li ku de çûn nema zanim Soz û peymanê te xanim Li ku de çûn nema zanim Soz û peymanê te xanim Demek dûrî wer dil mirî Levîna te Ez ne poşman im Demek dûrî û ev dil mirî Levîna te ez ne poşman im. Silava bide xatirê dê û bava. Yek carî bişîn silava bide xatirê dê û bava. Min ji bîr neke tu dil veke ey roniya her du çava. Min ji bîr neke tu dil veke ey roniya her du çava. Moza çima ji dev min berda Bûm şêvanê kul û derda Naza çima ji dev min berda Bûm şêvanê kul û derda Derdê dilê min e bes bûn Ê te canê hatî ser de Derdê dilê min e bes bûn Ê te canê.